Duhokê bi rengekî xemgîn pêşwazî li sala 2021ê kir. Di salanî de nêzîkî deh gencan ku jiyê wan navbera 15 bo 25 salî de bû, dûmahî bi jiyana xwe înaye û xwekuştin ji haletî bûye diyarde. Di nav wan de çar keç û kurên êzidî hene ku di nav kempan de xwe kuştiye û nîşanên pirsyarê li dîv xwe hêlayne. Çalakvanek jî dixwazît layenên peywendîdar û dezgehên êmnahiyê rastiya ji bo raya giştî aşkera kin. Mixabin yanî nuha de haletên xwekuştinê di nav kempên aware de zêdebûnê de yîne. Ket mawê du roja de çar kes xwe bikujin. Egerê cuda cuda heyîne ji wan e egerê nefsî heyîne. Egerên komelayetî heyîne, egerên madî heyîne yê ka xelkekî hejar e bi rastî bi taybet di nav kempa de. Egerê fişarê yan fişareke destdirêjiyê tiştekî wisa li ser hebe bi rastî divêt yanî hêzên emnî ke dîvçûna van babeta dikin divêt rastiya bo xelkî bidine diyarkirin, bidine aşkerakirin, xelkek bizanibêt ev rêkxirawê dika Bi navê rêkxirawê jinê û mafê afretê şûl dikin bi rastî jî ez dibêjim dem hatiye dest ji xwe li dirwarê û van tişta wan berdin yanî êdî dîvçûna van keysa bikin aya eger çi ye ev xelke xwe dikuje. Çalakvanekî êzidî jî nave şirît ku beşeka kiçam delîvet hêne wergirtin û ji layê hindek kesan ve bi wêne û tomarên wan yên vîdyoyî geflê tête kirin. Lewma hindek kiç neçar dibin xwe radestî wan bikin û hindekên dîtir jî xwe dikujin û komeka diya arêşeya li dîv xwe dihêlin. Navbirî pêtivî jî dizanît mamostayên ayînî û rewşenbîr û layenên şolejê xwe li vî babetî bikene xwedan. Bikarînana teknolojiya bi karekî xerab yanî tê te bikartînan mixabin yanî ev telefon û mobayl û yanî bi rastî jî bi kar xerab têne tînin belkû hindek karê teswîr têne kirin vîdyo têne belav kirin Ev şik dê bite egerekî wê çendê ku gelek kes jiyana xwe bi dimeyik bînin ku bê çareser ku berî çareseriyê bigerên ew xwe jiyana xwe bi dimeyikê tînin. Gelek van şolet êne kirin. Bi rastî jik heka ez bêjim berî demekî ez yek ji wan pişdar bûm di rûniştinekê de ku di navbera kiçkek û kurkekî de arîşek çêbûbû. Malbata kiçkê wol kurkî kir ku kiçkê bi xwe betin. Heta kiçik bi xwe nebir gote yan dê bê zindan kirin yan dê kiçikê bi xwe be. Ji bilî bêhêvîbûna gencên aware jiyan û paşeroja xwe, destdirêjiya seksî û babetên geflêkirinê û çavlêkirinê di sosyal medyayê de çendîn kes kirîne qurbanî û diyarda xwekuştinê di nav kempan de serhildaye. Çalakvanên êzidî jî dixwazin cihên peywendîdar bihêne ser xet û kar ji bo hişyarkirina texa gencan bikin û êdî sinûrekî bo vê diyarda tirsinak bidanin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.